Wêje û Rexne. Hejmara heftan ya kovara Wêje û Rexneyê bi ser navê Îmac û Temsîla Salên Notî di wêjeya Kurdî de derket. Kovara ku bi giştî li ser lêkolîn, rexne û analîzên wêjeyî disekine û hejmara wê ya heftan çap bûye, bi vê hejmara nû dîsa li ber destên xwînerên xwe ye. Kovara çar mehan carekî li Amedê derdikeve, di her hejmarê de li ser mijareke taybet disekine. Di vê hejmarê de jî mijara sereke ya dosyayê îmaj û temsîla salên notî di wêjeya kurdî de ye. Di vê hejmara dawî ya kovarê de ev nivîs cî digirin, Îbrahîm Seydo Aydoğan, Nifşên nivîsa kurdî weke civakeke xeyalî, Dawid Yeşîlmen, Serdar Ay, li ser salên notî bi Dîlawer Zeraq re hevpeyvîn, Umer Delikaya, Berxwedan û Şahîdî. Hêmanên sereke yên salên notî di çîroka Berbang jî Şahide ya Akif Çeko jiyan da. Zeydîn Güllü, Mesnewiya Seyfulmulûk û Bedî'ul-Cemal a Siyahpoş, Yaşar Eroğlu, Wêjeya Sêwiyan, Tîpguhêziya berhemên Kurdên Qafqasê.